Hindek caran her ji demê em ji xew rabîn heta wî demê em nivîn, em lomeyê xwe dikeyn. Erê vî pantalonî çend kar tê kirin li ser ser û berê min heye. Filan kesî çi behsa min kiri bi xirabî piş min re. Erê eger ez axivina dilê xwe bêjim, hevalên min dê çi hizir ji min kin? Ev pirsyare û çendîn pirsyarê dî bêne mêvanê gelekê ji me. Ya ji hemiyê xirabtir ew e, ev cure pirsyare wel me dikin ku em bi xwe nejîn, belku bi xelkekî bijîn. Em di vê girte vîdeoyê de dê behsa sê xalan keyn ku bît bibine çareserî bo vê kêşê. Xala yekê, Vê tu qîmeta xwe bizanî. Ji hemiyê giringtir e ku tu xwe biniyasî û bizanî tu kî beriya her tiştekî bikey. Bizanî armancê te berev çi ariste ne, berî destpaviye her şûlekî. Her demê, te qîmeta xwe zanî, buhayê xwe zanî û te zanî tu kî û te xwe niyasî, wî demî dê fêr bî ku bêjî nexêr, demê xelk pêş te ve biryaran didin. Xala duê, Pêl cir'eta xwe bidane. Her demê te buhayê xwe zanî û xwe niyasê êdî bes e şerm neke û netirse ku tu dest bi wan tişta bikey neyê te birîn û kes şerm jê kirî. Bo nimûne, dest bi nivîsînê bike ser dîwarên xwe yên sosyal medya û torên civakî û hizrên xwe derbibire û bibîne xelk çi hizir ji te diket. Nav meclisan de bax ve da bibînî ka xelk çawa derbirînê ji re'ya te û hizra te diket. Eger tu kur bî, kiçekê mêvan ke xwarinekê ku tu berî nû te şerm kiribî an tirsiyabî vê kiçê mêvankê û eger tu kiçî jî bî pêçewan e. Xala sê û ya ji hemiya giringtir ew e ku tu têkel bîn gel kesê pozetîf û çavnetirs. Ev kesên hosa wel te dikin ku tu giringiyê bi xwe bidey. Têkelbûn gel van cûre kesa ferz e, nek sunnet. Li dumahiyê ew kesên cîhanê digorin, ew kese ne ew ên rojane ser xwe kar kirîn û şev û roj kirîne yek. Dem demê te ye, ji xwe dest pê bike.